Belê temaşevanên hêja, bînerên wêjehez. Em careka din dibêjin dema we xweş, dilê we geş be. Em îro dîsa bi bernameya Bîra Wêjeyê bi hev re ne. Em îro li Qoserê ne. Qosera Mêrdîn, Qosera Rengîn. Mêvanê me yê îro rêzdar nivîskar Ramazan Kaya ye. Em ê îro di derbarê kar û xebatên birêz Ramazan Kaya û her wiha di derbarê têkiliya di navbera wêje û derûnînasiyê de fikr û ramanên xwe bi we re parve bikin. Belê, fermo em bi hev re bernama xwe pêk bînin û temaşe bikin. Ez çi me? Ez ne dilo bikim ji vê di gerdûna bêdawî. Bi çi rengî ez xwe dikim zane? Li ber hebûna zanistiya heyî, di bingeha kîjan pîvanê ez xwe dikim zane? De bêje, kîjan gêrgêrî karê cise mezinekî rake? De bêje birako, bêje. Kîjan çivîk dikarê keştiyekî bi niqlê xwe noq bike? De bêje birako, de bêje. De bêje lo, kîjan kurm erd û asman dikarê bin û jêr bike? De mirov, xwe zanibe, ti gerdûnekî di nava gerdûn, ti pirozbahiya hestewar û giranbuhayê te keşif kiriyê bêdawîbûna zanistiyê û ti bê fedî xwe dikê derevkar li ber vê rastiyê. Zanebûn û zanistî li ber gerdûn hîn ne hebek misqalê zirretê li ber keşfên te mirov, de bêje. De ger ku tu karibê de rawestîne mirinan ji ber şerê dijwar, rake nexweşiyên ji mêjiyên bê vîjdan, de were qaşo ey zanyar, de were. Rake zivistanan ji hundirê demsalan, de rake ji holê binpêkirina mafê mezlûman, çekên mirovkujî tu nebikê ji rûyê cîhan. Aha şar û aha mişar. Wer xuyayê ku tu nîçar dimîne li ber wan pirsan, de bisekine û xwe zanibe ku cihê te kû ye û tu kî ye. Bejna xwe bitewîn li hember zanistiyê, wê çax, wê çax tê bibînî ku tu tim şagirt li ber jiyana rojan. Tu tim şagirt li ber jiyana rojan. Dilê te sax be, mala te ava be kekê Remezan. Belê temaşevanên hêja me li gel helbesta kekê Remezan dest bi bernama xwe bîra wêjeyî kir. Em ê niha derbarê kar û xebat û berhemdariya kekê Remezan fikr û ramanên wî bi we re parve bikin. Kekê Remezan, em dikarin ji devê we, ji zimanê we Ramazan Kaya nas bikin. Belê, em di destpêkê em dibêjin hûn ser sera ser serana ser xêrê hatibin. Hûn hatin Qoserê a Mêrdîna Rengîn bi ew pirrengî û dilgeşiya hanê em we silav dikin. Silav xweş ser çavan. Em karin qala Ramazan Qeya wexta ku bikin jiyana Ramazan Qeya weke heman kesayetê kurdî wek hev e. Lê em karin bêjin ku di Mehsertê navçeya Mêrdînê wek herema Omerî ez ji dayik bûme. Piştî wê ji ber pirsgirêkên ê siyasî di 1978 an de em koçî Îzmîrê bûn. Li wê derê nêzîkî 30 salî man. Piştî wê di hundirê piştî navdera nota û şûn de wek partiyên siyasî wek em karin bêjin HADEP, DEHAP û DTP û vê dawiyê BDP wek HDP di ew siyasî partiyên siyasî min cî stend. Nêzîkî pênc sala min di hundirê xebatê ê çand û hunerê MKM cî stend. Di vê dawiyê jî ez ketim nav xebatê ê çapemeniyê ê azad. Min gernandiyê giştî ya a Radyoyê Rengîn kir. Piştî wê mixabim weke ku hûn zanin bi bê hiqûqî ji xwe em hatin girtin, em hatin darizandin. Belê, em ê bên wir. Belê, ana jî di hundirê xebatê ê Komeleya Nivîskarên Kurd em xebatê xwe dimeşînin. Belê, dema em lê dinihêrin serboriya we ya nivîskariyê ve jî bi atmosfera têkoşîna azadiyê ve têkildar e. Ango xebatên siyasî û polîtîk bandoreke xwe li ser meşandina kar û xebatên ziman jî kiriye û piştî demekê berê we jî ji xebatê û têkoşîna siyasî heman demê de daye xebatên zimanê kurdî. Gelo em dikarin hûn ji me re bibêjin ku tiştê. Sedemên ku berê we daye xebatên zimanê kurdî, wêjeya kurdî, hunera kurdî çi ye? Em karin wisa bêjin, di xwezayiya xwe ez hînî zimanê kurdî bûm. Bi rastî em karin bêjin ji bilî got 30 sal em li Îzmîrê mezin bûn heta berî ana bi deh sala min bi zimanê xwe mixabin min nizanîbû. Ew jî bi rastî kêmasiyekî pir mezin bû. Ev dawiya deh sala Ew êşa ku li ser ew eşqa û bêrîkirina ser zimanê dayikî hingî ku em tî bibûn di ev deh salê dawî de wek nivîsên şano ê bi kurdî, wek helbest, wek ceribandin, stran wana ez hewl didim ku bafirînim ew wextê ku me winda kiribû ê ku ji me hatibû dizîn ez hewl dikim ku ez wêya hinkî dagirim. Lê em zanin ku dîsa têrgeha me pir teng e. Roj bi roj ew kêmbûna xwe, zanebûna kêmbûna xwe me hişyar dike û hem em hewl didin ku ro bi ro em tiştina biafirînin. Di pêşerojê projak me heye helbestekî 999 rûpelê helbestekî tenê. Ez bawer dikim piştî serê salê em ê wêya çap bikin. Tiştê ku tê lêkolîn û tê gotin dibên helbesta a heman a herî dirêj wê ew bibe. Bi wî rengî jî ez dixwazim bi ew tekiliya hanê, ew bandora ku ew înkarkirina ku ser zimanê kurdî ez wêya bi wî rengî hema weke gêrgêrîka berhîm ez ji holê rakim bi wî hawî ew dibe Guinness Rekorlar kitabı. Bi wî hawî em ê serîlêdan jî lê bikin ku em ew zimanê zikmakî ê dayika hemî zimanan Em ew heqê wê bidin wê, mafê wê bidin wê û derxînin holê. Ez bawer im ew ê hem bi naveroka xwe, hem bi hêmanên xwe, hem bi honandin û raçandin û ristin û kemilandin û xemilandina xwe yê berhemekî gelek xweşik be û yê bi her tiştê xwe xwe berde dilê xwendekaran û xwendevanan. Em dikarin ti qala wê berhema xwe hinekî bikîn. Naveroka wê gelo çi ye? Em bêjin li ser çi hatiye nivîsandin, çawa hatiye honandin û raçandin? Belê, bi rastî em pirî cara peyvek heyî ji me sîsik e. Em dîndirê dîrokê veşartîne, dîrok di rojana me de veşartî. Ji bo ku em rojana xwe karibin pê fêm bikin, ew helbesta hanê ji teqîna mezin min girtiyê, Ji awabûnê gerdûnê, ji avabûna a cîhanê weke çêbûna atmosfer û zindiyê ê ewil neolîtîk, cûreyên mirova ê ku çawa ewilî derketine, belkî hûn ê bêjin kî çima weke helbest te nivîsand, di rojanamê de mixabin xwendina pirtûka hinkî kêm bûye. Min xwest ku bi zimanê helbestî heme heyîn û zanistiyê ê ku di jiyanê hebe ez wana bi cî bikim wek ol, fikir, weje, zanistî, felsefe û hemî cure yê wan bi ew riya helbestê min xwendî ku mirova hinkî bi wan sivik be. Yanî mirov wexta ku kîjan rûpel vekir ne wekî pirtûkeke bi hev girêdayî di her rûpelê wê tişkî heye. Bi wî ayî min xwestî ku ev tarzekî wisa ez derxînim hûnê, min hatî min anî heta rojana xwe. A dixuye ji destpêka pêkhatina gerdûnê hûn merhele merhele dîroka mirovahiyê tenê na, dîroka gerdûnê bi ziman û teşeyekî helbestkî dinivîsîn û pêşberî xwendevana dikin. Belê, em karim, ez karim wilo jî vekim, sê cildê Wê sê cil çêbibe, her yekî 333 rûpel e. Belê. Yek a teqîna mezin e. Belê. Di derheqê wê yê. A navder ji teqîna mezin heta neolîtîkê yê, heta avabûna a damezrandina dewletbûyîna a zîgurata. Belê. Û a sisiya jî, beşa sisiya jî ji Sumera û heta rojana me dest pê kir. Gelo em dema dibînin ji destpêka civakbûyîna mirovayê heta niha Gelemperî li Rojhilata Navîn bi taybetî jî li Kurdistanê di qadê wêjeyê de jî Kurdan pêşengîtiyeke mezin ji bo mirovahiyê kiriye. Bi taybetî jî di pêşengîtiya jinê de. Em îro dema li wêjeya Kurdî dinihêrin em wêjeya Kurdî di kîjan astê de dikarin binirxînin? Wêjeya Kurdî bi rastî jî wexta ku bi hêla dîrokî me re lêkolîn dike bi rastî jî pêşengtî jî heman gela kiriye. Lê belê ji hêla ew sîstemên ê serdest a ji bo ku zêde zêde bandor li ser wê hatê kirin weke bi dizî em karin bên weke veşartî her çiqas bi dizî û veşartî jî Ew xebatê xwe pêk anî wek ê ku em karin bêjin ê ku mafê wan heta dawiyê hebe ji wana zêdetir berhem. Em lê dinerin ku derketî holê. Lê belê ew tunekirina wan, înkara wan, şewitandina wan, berîstendina wan an jî em karin bêjin yekî kesayet heyî ji Kurd tenerî ku wî kirine Afgan, tenerî ku wî kirine Îran. Lê belê çawa ku dibêjin ki gîha di bin kevirê namînê di ev demê dayî dawî em karin bi Göbekli Tepe jî girê din ew gîha derket holê bi wî hawî tiştê pir xweş derxistin holê. Em karin wisa pênase bikin. Berî ana bi çar sala di dinyayê, di dîroka dinyayê notê ê ewil ê yekem li ser kevirên ê bizmara hatin pêdekirin, nerîn ku ew bi zimanê hûrî hatine nivîsandin. Belê, hûrî jî, hûrî jî dapîr û bapîrên kurdan in. Çanda Tilxelef em jê dibêjin. Bê guman, bê guman careka dî em dibînin ku têkoşîna azadiya gelê kurd ya azadîxwaz bi şoreşa xwe wan giyahên wêjeyî yê li bin erdî jî îro derdixîne û radixe ber çavên mirovahiyê. Belê kekê Remezan em vê beşa xwe jî bi helbesteke we bi dawî bikin. Vê beşa xwe ji xwe em ê paşî derbazî beşa xwe ya duyemîn bibin. Tamam dibê. Kerem kin. Ez wê çaxê helbestekî kin bixwînim. Dem germ bû, dil bêxem bû, lê belê şer şerê bêbext bû. Avaz derdike cisêngan, avaz derdike cisêngên ciwanan. Li hembera avaza hebûnê agir derdiket, agir derdiket ji devê çekê xwînxwaran. Ciwanan daketin kolanan, xwînmij bersiv da bi gulebaran. Jin, xort û dayikan dabûn ber tola dilan, dabûn ber tola dilan. Hatina min silavek pir germ, hêviyek bêxem, dîtinek bêşerm bû. Hevalo, avaz derdike ji sêngan. Avaz derdike ji sêngên ciwanan, li hembera avaza hebûnê agir derdiket, agir derdiket ji devê çekê xwînxwaran. Avazê we li encaman diyar dike. Em dema dinihêrin ev ji bo wêjeyê jî wisa ye. Wêje jî di heman demê de çavkaniya xwe ji civak û mirov û xwezayê digire û di heman dema de bi riya karekteran, bi riya bûyeran, bi riya şayesandinan rewşa civak û mirovan vedibêje. Wê demê em dikarin navbera derûnînasiyê û wêjeyê de têkiliyeke çawa deyînin? Belê, dîsa em dibêjin ku em bi xêr hatin, ser sera ser çav hatin. Nava xêrê de bin. Bi rastî em karin bêjin ku ji destpêka a mirovantiyê de ji xwe mirov bi derûnî tevgeriyayê û ji xwe pirsa siwal kiriyê. Ew pirsê ê hundirê xwe car bi car birqandî derve, car bi car jî di bin mêjiyê xwe de hiştiyî. Em karin bêjin ku cihê ku têd mirov hebe ji xwe li wê derê derûniyek heye. Û ew fikr û ramanê xwe, hestên xwe carna weke ku berê ana me anî ziman bi helbesta, bi awaza heta bi vênêçêkera weya didê der. Derûnnasî wexta ku tune bê, em mînak bidin weke em karin bêjin tişkî weke amûrekî teknîkî bê, li wê derê wê tişkî xweş dernekeve holê. Ji bo ku hêst heye, êş heye, elem heye, keder heye, lêpirsîna tiştina heye, xaçepirsên ê cuda cuda hene. Carna mirov ji hundirê xwe tiştina ji xwe dipirsê û ya cesaret nake ku ji xwe bîne ziman, carna jî heşkere dike. Îca vêje Esasında em karin bêjin ji hêla derûnînasiyê de bûyî mifta a mêjiyê mirov de. Kekê Remezan, madem ku di navbera wêje û derûnînasiyê de têkiliyeke ewqas xurt û rasterast heye, tiştê ku wa ji hev dû cuda dike çi ye? Ji aliyê raçandinê, ji aliyê hûnandinê, ji aliyê nirxandinê, ji aliyê sedem û encaman, ji aliyê anîna zimanê de tiştê ku wan ji hev dû cuda dike çi ye? Taybetmendiyên wan yê xweser çi ne? Ji aliyek ê ku ji hevdû cuda dike em karin bêjin hêlek wê em karin bêjin kî tune yî. Lewre em karin bêjin kî hege ku mirov hebe fikrekî derdikeve holê, wexta ku ew derûnnasî jî fikir hebe hebe ew pirtûk an jî ew berhem derdikevin holê. Ji bo wê hawî ji alîk bi hevdû qet bêguman girêdayî ne. Bi hevdû re girêdayî ne. Lê ji alîk ji hevdû vediqetin. Bi çawa em karin wê ya çawa pênase bikin li ber ew siya siwala we? Belê. Wêje û derûnnasî ji ku ji hev du cuda bidin li gorî min. Belê. Li wê derê nirxên wêjê hene. Belê. Yanî ehlaqa wê heye. Belê. Ê ku ehlaqa wê bi kar tîne wêya ew girêdana wê bi hêst û û ew hebûna mirovantî tê girêdan. Lê belê em karin bêjin wek ew modernîta a kapîtalîst. Wexta ku ew bi wê şêwazê wexta ku pêk tîne li wê derê mixabin ji hev du cuda dikevin. Lewre wêje li gorî mirovayî, li gorî xwezayiyê, li gorî rastbûnê ye. Em dikarin bêjin derûnnasî li gor lêkolîn û vekolînên zanistî rewşa mirovan radixe ber çavan. Lê wêje hinekî dîn wê rewşê ji aliyê bedewkariyê, ji aliyê gelek xemilandin û kemilandin û hûnandin û raçandin û ristina ve bi awayekî dîtîne ziman. Belê, ji xwe li wê derê em karin vêya jî tevlî bikin mamoste. Me goye bi mirov girêdayî. Belê. Lê belê divê got ev em dibên xweza hemû zindî ye. Belê. Û em li gerdûnê dinerin hemû ji şane hatine avakirin, ji atoma hatine avakirin. Bi wî hawî weje ji alîk jî empatiyekî pir serbilind û giran li ser wata wataya a hebûna xweza û ajala jî tîne. Yanî Hinekî wêjekar hene kelehek, kevirek an jî darek didê axiftandin wê derê empatiyekî pir birûmet û xweş heye. Ew cihê ku em tê dijîn divê ku em empatî ji gêrgêrîkê bigirin û ji heta kevira jî divê ku em karibin hundirê wê tev bikin. Ew amûrên ê jiyanê ne. Lê îro mixabin sîstemên ê rojane û berê ji wê çek heta ana em lê dinerin ku ne li ser nixê nirxê mirovantiyê li ser nirxê serdestbûyînê de dixwazin ku vêje bidin meşandin û li wê derê binderoniya bi binderoniya mirov di dilîzin. Belê, Kekê Remezan dema em dinihêrin di gelek berheman de, berhemên wêjeyî de, Wek helbest, wek roman, wek destan, wek efsane em bandora derûnînasiyê jî dibînin. Ango di wan berheman de derbirîn û dahûrandin û şîrovekirina derûniya mirovan jî heye ya civakê jî heye. Mirov dikare bandora derûnînasiyê ya giyanî li ser berhemên wêjeyî çawa binirxîne? Wê em karin çawa binirxînin? Îro pirî kesan dibê kî helbesta me heye an jî pirtika me heye. Li wê derê ez hinkî bi şiklî din nêzî dibim. Di nabêna mirov û ciwak tekiliyekî erenî heye. Em jê dibê sîmbiyotîk pozîtîf îlîşkî em jê dibêjin. Li wê derê em karin bêjin Ew derûnî êgo tesîrî wê dike gel bi xwe yî. Heger ki gel tune bûna û mirov bi yekser eger jiyan bikirana nikarîbûna her hinekî ew berhema ava bikirana. Ji bo wê em karin bêjin di hundirê derûnnasî û wêje çi tekîlî heyî tekîliya wê ew mirovê go wêya diafirînê û gel e. Ji alîk em karin bêjin heta astekî helbestwanek nikarê bêje ev helbest a min e. Ew tiştê go ji civak testendiyê Dîsa teslîmî wê dike esasen ra. Belê. Bi wî hawî derûniya civak bi çi rengî bê, derûniya ew ê ku xwedî afirîner jî bi wî rengî divê ku biriqandinek bike li gorî daxwaziya gel an jî ew pîvanên ê mirovantiyê an jî a demokrasiyê gel bi çi hawî wexta ku xwestek pêk tînê divê ku ew afirîner jî bi wî rengî olan bidê. Belê. Gelek bûyerên wek şer û aştî, azadî û koledarî, dîsa zayîn û mirin, şîn û şahî bi xwe re li ser mirovan derûniyekê çêdikin û ew derûnî jî bi awayekî bi riya berhemên cuda cuda yên wêjeyî diteyîse nivîsan, diteyîse vegotinan. Wek berê me niha jî gotî em di berhemên gelek feylezofan de, Di berhemên gelek wêjenasên, wêjesazên mezin de jî çi helbestkar be çi nivîskar be vê bandorê dibînin. Mirov dikare hinekî vê şênber bike. Wek mînak bidim, em bêjin bandora ku şînek, mirinek li ser mirovan dike û bandora ku şahiyek, xweşiyek li ser mirovan dike çawa diteyîse derûniya wan û ew derûnî Berhemeke wêjeyî weke helbest, weke din çawa diafirîne? Em karin wêya bi stranekî gelo pênase bikin. Yanî li wê derê gelo jêla şînayî we got şîn. Belê. Yanî mirov hinekî rastî bûyera tên. Belê. Di ew bûyerê hanê wana pênase dike. Em ya jî karin wisa bêjin vêya min pertek nîşan da danî li wexta ku mirov tê jiyana xwe ji dest didê ew bêguneh e. Belê. Lê mixabin di dîroka dawî jî me dît bi bedenê însanê mirovê ê mirî jî hatî lîstin. Zaten ew dîmen bi min ev strana hanê hişt ku ez ê derxînim. Yanî bûyereke, bûyereke civakî li ser derûniya we bandore kir, wê derûniyê jî bandor kir ku hûn helbesteke wêjeyî binivîsin û bikin stran û vebêjin. Belê. Kerem kir. Fermo. Xwîn û hêsir tim di barê şçaraliyê Xwîn û hêsir wa di barê heraliyê Çima mêro riya xwe derdixê tim tariyê Çima mêro riya xwe derdixê Tim tariyê dipirsim ji xwe re. Çima mêro riya xwe derdixê tim tariyê dipirsim ji we re. Bawer û oldên nalîkê binel mirêkê Bawer û oldên nalîkê binel mirêkê Tê çawa berê xwe bide Li dinyayê tê çawa berê xwe bide li cîhanê dipirsim ji te re. Êrîşa mirovê mirî hebû li dinyayê dipirsim ji xwe re. Zulma mirovê mirî hebû lê dinyayê dipirsim ji we re. Wê çawa berê xwe bide lê cîhanê dipirsim ji we re. Mala we ava be gelek spas. Kekê Remezan weke em dizanin Mêtingeriyê, dagirkeriyê, her cureyê serdestî û desthilatdariyê çawa bandoreke neyînî li ser derûniya gel û civakan kiriye, di heman demê de berxwedan û şoreşan jî têkoşînên azadiyê jî li ser derûniya civak û mirovan bandoreke erênî kiriye. Bi taybetî jî li gel têkoşîna azadiya gelê Kurd ew derûniya bindestiyan ya neyînî îro veguheriye derûniyeke coş û kelecanê, derûniyeke serkeftin û serfiraziyê. Em dikarin vê bi kurtasî hinekî binirxînin û eger hebe paşî jî ji bo wê wekî mînakek straneke ku bi riya wan helbestan hatiye sazkirin bistrîn. Kerem Belê, em spas dikin. Bi rastî wexta ku tarî bê ajotin li wê derê li gorî zanistiyê jî wexta ku em tev digerin li wê derê ew Felsefa bi rastî a kûr a Zerduştî derdikeve holê. Îro wexta ku her çiqas tê xwestin ku jiyana me bê tarîkirin, di hundirê wê weje û ew derûniya mirov weke roniyek birqa xwe didê û her derê xwe ronî dike. Bi wî rengî jî em karin dîsa bersiva xwe bi stranekî bêjin wek felsefa a Zerduşt a ku dibêje di her tariyekî roniyek, di her roniyekî tariyek heyî. Em karin bi stranê wê ya bibersivînin. Belê, kerem kir. Yekî go heye, yek gotine ye. Yekî go heye, yek gotine ye. De heye çi heye, tune çi heye. Heye çi heye, de tune çi heye. Wê ronî bike hey û tune yan. Wê ronî bike hey û tune yan. Wayê hatiye Hekîmê Loqman. Wayê hatiye Hekîmê gelan. Yekî goz erdim, yek go asîman. Yekî goz erdim, yek go asîman. Erdê çi heye, ezman çi heye. Erdê çi heye, ezman çi heye. Wê ronî bike erd û asîman. Wê ronî bike erd û asîman. Wayê hatiye Hekîmê Golan. Wayê hatiye Rêberê Gelan. Wê ronî bike erd û asîman. Wê ronî bike erd û asîman. Wayê hatiye Hekîmê Loqman. Wayê hatiye Rêberê Gelan. Her bijî, destê we sax be, tembûra we sax be, dilê we sax be, mala we ava be. Hûn her sax Em bin. careka din gelek sipaziya we dikin, hûn her hebin, mala we ava be. Mala we jî ava bê, keda we xweş bê, spas dikim mamoste. Belê temaşevanên hêja wêjehezên delal. Em îro jî li Qosera Mêrdînê bûn û di nava dîmenên xweşik û yên xwezayî de me bernameya xwe ya bîra wêjeyê pêk anî. Me di beşa xwe ya yekemîn de derbarê berhem û kar û xebatên nivîskî û wêjeyî yê kekê Ramazan Kaya fikrê xwe bi we re parve kirin. Di mijara duyemîn de jî me têkiliya di navbera wêje û derûnînasiyê dîsa bi we re parve kir. Me dît ku di navbera wêje û derûnînasiyê de têkiliyeke gelekî xurt û rasterast heye ku hem çavkaniya hev in hem jî bandoreke mezin li ser hev dikin. Belê, em dibêjin ev dem û her dema we xweş be, dilê we geş be, heta careke din bimînin di nava xêr û xweşê de. Dîsa weke her car em dubare dikin. Bê bîr nemînin, bê wêje nemînin, bê bîra wêjeyî nemînin.